Desteya Jin ya Kantona Firatê şahiyeke derçûnê ji bo 135 zarokên baxçeyan li dar xist. Bi dehan endamên sazî û desteyên Rêveberiya Xweser û malbatên zarokan tevlî şahiyê bûn. Di şahiyê de çend axaftin hatin pêşkêşkirin û derçûna zarokan hate pîrozkirin. Piştre zarokan dîlanên xwe pêşkêş kirin û bawernameyên xwe jî wergirtin. Jimara zarokan 135 zarok îro têne texrîçkirine. Bi rastînî demê hane ku merî zarokan dibîne yanî hêviyakê di wana de dibîne ku ew jî careke dînê em bêjin bi çanda xwe bi zimanê xwe careke dînê em bên tîpan dibînin, xwendinê, nivîsandinê dibînin. Di vê derê de jî astekî wana çê dibe ku ew jî dikanibin di dibistanan de bi zimanê xwe careke dînê em bêjin bixwînin. Lê helbete jî hêvî û daxwazên me hîn bîtir ku li tevahî Sûrî aramiya aşîtiya careke dînê bê avakirin ji ber ku em dinêrine çawa zarok li sahilê jin zarok têne qetilkirine di bin komkujiyan re têne derbaskirine lê dîsa jî em dibêjin çi dibe bira bibe mafê zarok pêwîst e li tevahî cîhanê bê parastin kîjan zarok li kê derê dibe pêwîst e mafên wana werine parastin. Şahiya me jî a texrîcê zarokan e, ji rewdatan e. Derdorê mehek bê teqrîben em vê şahê re hazir dikine. Derdorê 135 zarok li cem me tê xercandin, derbasî dibistanan dibin û em pir kêfxweş in vê şahiyê. Em dixwazin vê kêfxweşiyê di hundirê zarokan de kin jî û besmada xweş di hundirê wan de bêlînin. Zatî em bê niha 11 rewdat û hedanat girêdayî me ne. Jê hinek li Kobanê ne, hinek li navçan in. Pêş de em dixwazin hîn yanî rewdat û hedanat zêde bibin.